Îro li Qamişlo malbatên dîlgirtiyan ji bo berdana zarokên xwe li qadan bûn. Li wir malbatan ji hemû aliyên peywendîdar re daxwaza naskirin û çarenûsa zarokên xwe kirin. Her wiha bang li hikûmeta demkî kirin ku li gor peymana 29ê Çileyê tev bigerin. Em birayê xwe dixwazin. Em birayê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Azadî, azadî ji bo Êsîre azadî. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em birayê Esîrê me. Zindana bişkînin Esîrê me derxînin. Zindana bişkînin Esîrê me derxînin. Di salek û şeş mehî wî na. 2052 û heta ana di bendava Tişrînê di winda bûne û heta ana em tiştekî ser wana nizanin. Em nizanin em dirin kûdekê dibê em nizanin em dirin kûdekê dibê em nizanin. Em dê ma kanîn dibê ne şehîd in bes em nizanin bê kanîn. Va ev salek û ket salek û şeş meha di û heta ana em hêvîkê ji wa dikin gil zarokê me bigerin. Em daxwaziyê ji wa dikin bes hema alîkarîkê me re bikin. Bes bi zarokê me, em zanin bes bê zarokê me li ku ne. Em vêna ji wan dixwazin, em tiştekî din naxwazin ji wan e. Ev bû salek û şeş meh. Kes nayê cem me û kes nabê ne hûn sax ê ne hûn mirîn ê. Ka zarokê we ev beden. Hêvî kêm ji wan dikim bes. Na em dikin nakin ev pênc meh lawkê me ne deng û ne hez derkê ştexilî ku vaz girtî ji wê çaxê heya ana lawkê me zindana de ye. Em hêvî dixwazin alkariyê me re bikin zarokê me derxin ji van zindana. Yanî ê derketin û ana dibê em nema derdixin. Em nema zanin em ê çilo bikin, em ê bi çi riyê diherin, em ê li kîjan derîxin, em ê bi ku diherin, em ê berê xwe bidin ku. Bera ji min re bêjin bê berê xwe ku ku bi Xwedê heya Helebê û Dêrê û Exta hepsa Exta nehebe em ê herin yaxî. Bera em jî bên kuştin. Zarokên me zindanan de bera em jî ma bi çi li vir sax in. Em ji çi re ne li vê dekê. Em mirîn li vir. Dayê wan û ca wan û bavê wan û ehlê wan û birakê wan giş mirîn e. Bes bê ji me re rêkê vekin. Bera derya ji me re vekin. Bê zarokê me li ku ne? Bera zarokê me derxin. Em hêvî dikin ji miletê Qamişlê, ji miletê Qamişlê giştê di.